Dem baş, îro mêvanê me ji Qamişloya Rojavayê Kurdistanê ye. Nivîskar, lêkoler û mamosteyê zimanê kurdî û zimanê îngilîzî ye jî. Xwediyê roleke mezin e di rojhûnbîriya kurdî di Rojavayê Kurdistanê, her wiha li ser asta kurdan li her cihî û li vê derê. Mêvanê me we mamoste Berzo Omer Mehmûd e. Berzo Omer Mehmûd sala 1960 li gundê Girika Xelo li devera Aliya li Bareşê Qamişlo hatiye jiyanê. Xwendina xwe heta bekeloriyê li Qamişlo bi serî kiriye. Lîsans di ziman û wêjeya îngilîzî de li Zanîngeha Helebê wergirtiye. Sala 2014 yan master jî li Zanîngeha Mêrdîn Ortuklî wergirtiye. Têza masterê di dengsazî û zimanzanînê de bû. Sala 2016 yan dest bi xwendina dektorayê kir. Beşdarî di gelek çalakiyên rewşenbîrî û zimanî de kiriye. Di sê kovarên kurdî de weke edîtor kar kiriye, ew jî ev in, Kovara Gelewêj, Kovara Pirs, Kovara Hevend. Berhemên Berzo Mehmûd. Dengsazî lîkolînek giştî di dengsaziyê de. Şirovekirina dengsazî û fonolîj di dengên zimanê kurdî. Rizo Osê ronakbîr û zimanzan. Lîkolînên zimanevanî. Rênivîsa peyva kurdî navbera likan û lanikan de. Kepûle di rastnivîsîna kurdî de û hîndoewropî de. Wergirandina pirtûka Nasyonalîzm în Xanz Memozîn ji bo zimanê erebî. Niha li Zanîngeha Rojava di gelek warên ziman de kar dike. Pênc pirtûkên wî bi zimanê erebî amade ne ji bo çapê. Her wiha çend pirtûkên wî di zimanê kurdî de amade ne ji bo çapê. Temaşevanên hêja me hin pirs amade kirine ji bo em arasteyî mêvanê xwe bikin. Pirsa yekemîn jî ew e, hûn rewşa heyî ya zimanê kurdî li welat û derve çawa dinirxînin? Rewşa zimanê kurdî di dema berî 2011 ne wek niha ye, ne yani piştî piştî 2011 wek dibê rewş hate guhertin. Berê yanî hikûmetê zimanê kurdî qedexe kiribû. Ne nivîsandin, ne belavkirina pirtûkan, heta axaftin li li dibistanan yan li fermangehên hikûmetê Dihat wek fermanekî cerê dişandin ji van daîre re û li ser yanî muwezzif hat xwendin inu çênabê ştexalî bi zimanekî xeynî zimanê erebî yanî divê divê yanî meselen navê kurdî netanî lê ema gava divê ti ziman çênabê yanî divê her tenê zimanê erebî bê. Ji xwe tesîrek vê ne yanî ev ev siyaseta hanê ji wextê ku hikûmeta Sûriyê ava bûye heta niha ev tişt heye. Yanî zimanê kurdî qedexe kirin ev tiştî ev siyaseta hanê yanî tev zanin ji hikûmeta Tirkî bi kar tanî ya Îranê bi kar tanî ya Iraqê tenê nikarîbû ji ber ku xebateke kurdî li wir hebû di Ev mesela întîdaba Brîtanî li ser hikûmetê jî, hikûmeta Iraqê ferd kiribû û divê zimanê kurdî serbixwe bê, zimanê kurdî wek dibê bi kar were di nivîsandin û xwendin û medrese. Li vir niha li cem me zimanê kurdî di niha di piştî 2011 heta niha dibistanên hikûmetê bi tevayî ketine destê Rêveberiya Xweser de û xwendekarên Kurd tê de bi zimanê Kurdî dixwînin, fîzya bê, kîmya bê, cografya, dîrok hemû jî bi zimanê Kurdî ye. Evaya jî niha meselen ê sefên dozdeha derketine, sefê dozdeha meselen niha têne zanîngehê gelek ji wana bi erebî nema zanin biştexilin yanî bi Kurdî diştexilin. Veya jî mesela niha jimara xwendevanên Kurda gelektir bûye ji berê yanî berê belkî sed mirov hebû 200 hebû li Sûrî hemûkî Kurd bi Kurdî zanibin yanî niha bûye bi hezara ji bi hezara xwendekarê zimanê Kurdî çêbûne ev yek pêşketiye bi rastî. Em bi hêvî ne ku ev ev hala hanêkê meselen berdewam bike zimanê kurdî yê bi rastî jî yê geş bibe yanî gava. Ev ev barê hanike ev rewşa hanê berdewam bike. Meselen niha pirtûkên medresê wek min niha got timam jî bûne bi zimanê kurdî. Lê ji ber ku yanî hin hin kêşe hene hin hin kes diçin zimanê erebî jî dixwînin û hin kes yên kurdî dixwînin. Yanî rewşa kurdî niha zimanê kurdî li Rojava bi rastî baş e. Em hêvî dikin ku baştir bibe. Gelo heta çi radeyî hûn bi pêşeroja zimanê kurdî geşbîn in ku wê xurt û dolemetir bibe? Yanî eger kurd mafê xwe yê rewşenbîrî bistênin û pêk bênin, yanî mesele mesela kurdî mesela ziman wek dibê kêşeyeke siyasî ye. Wek dibê bi di radeya yekem de eger kurd mafê xwe li rojhilat, mafê rewşenbîrî yanî wek dibê pêk bênin ez bawer dikim yê zimanê kurdî li vê de yê yê roj bi roj geş bibê. Gelo çi astengî û zehmetî li pêşiya pêşxistin, geşkirin û dolemendkirina zimanê kurdî hene? Eger erê, çawa dibe ku ew astengî bên hilanîn? Astengî ji xwe hene. Astengî du cor in. Corek jê dervî ziman e, yanî hokarên siyasî ne. A dîtir kurd bi xwe ne jî. Yanî partiyên Kurda, siyaseta Kurda ka çilo karê divê bernamejek jê re hebe ji zimanê Kurdî re kar bike. Ev yek. A dîtir ji xwe ev sosêr vê meselê bi rastî şerh dike yanî şirove dike wek yasayên yanî derve Yanî zimannasiyê ji aliyê derve yanî hokarên siyasî çi tesîrê lê dikin, gava zimanekî qedexe bikin ew ziman nikare pêş bikeve. Lê gava zimanekî serbest bê ew ziman dikare pêş bikeve. Ev ev alî. Aliyê dîtir tiştnî dî hene meselên ziman û zarav yanî ziman û zaravên kurdî Em em bi hin zarav yanî heta niha zimanê standard di kurdî de nehatiye wek dibê duristkirin yanî ev mesele jî bi rastî girêdaye bi rewşa Kurdistanê ve çar parçe ne pênc parçe ne yanî evê parçebûnê nehişt Ji xwe bêhtir hişt gi ziman û zarav hinekî dûrî hev kevin. Yanî vê yekê ji bilî ku to yanî wek dibê taypografiya a Kurdistanê hinekî dizanê çiya ne û newal in, der in. Ev vê yekê jî hiştiye ku hinekî yanî zarav nêzîkî hev dû nebin. Niha du zarav bêhtir bi kurdî têne nivîsandin, zaravê ê kurmancî û ê soranî. Te dî ê soranî ev ji 1920 ve wek dibê xebata xwe dike û serbest e, lê ên kurmancî bi rastî yanî ji nû ve li Rojava wek dibê bi darê zorê karîne hinekî rehniyê bavêjin li ser zimanê kurdî û kurmancî li vê dê hinekî pêş dikeve roja îro de. Em bi hêvî ne ge em karibin di pêşerojê de zimanekî yekgirtî, zimanekî standard bête avakirin ge Lê ev jî bi rastî meselekî hinekî wext jêr divê, dem jêr divê, ne tiştekî hesanî ye. Belê. Kêşe û pirsgirêkên girêdayî zimanê kurdî wê çawa bên çareserkirin? Standerkirina ziman dîse tê, ji ber ku ev kêşe niha em zimanê kurdî wek zimanekî makro yanî jêr dibêj yanî jêr tê gotin jî. Doktor carekê me gotarek Doktor Cafer Şêxilîslamî yanî wîna zimanê kurdî wek makro ziman dida xuyakirin ez bi xwe jî bi vê rayê re me bi rastî nû pênc ziman e di xwe de hildigire yanî rast e zerav in lê ev zeravane. Xuya dike bi demê re hinek guhertin tê de çêbûne, ji hev dûr ketine di bunya xwe de yanî di bunyata ziman hinekî di her zaravekî de hinek guhertinên rêziman hene ji bilî meselên ferhengî yanî meselên rêziman wek bi zimannasiyê jêr divê sîntaks yanî rêzimana wîna hinekî hatiye guhertin ji kurmancî heta soranî heta meselan Zazakî heta evê dîtir lorî ya fêlî meselen û hewramî. Yanî ez bi rastî ve her pênc yanî wek yanî dikarê bêje hinekî pênc ziman. Yê nêzîkî hevdû bêhtir zimanê kurmancî û soranî ev her du nêzîkî hevdû ne. Yanî yê pirtirîn nêzîkbûn di navbera vana de heye. Ev her du bi rastî gelek tiştên hevbeş di rêziman de navbera wan de hene. Û û hin tişt hene jî em dikarin yanî hin car her du rêziman yanî bi kar bênin. Wek bo nimûne meselen em bê hate kuştin li cem me, li cem wa dibê kujra. Me çi çi yanî li cem me bere kujra jî hebê û bere hate kuştin hebê. Bere li cem wa jî wilo bê yanî her du alî. Ji ber ku ana meselen carna ez li kesên Hewlêrê dihsên min kesên ên gunda gundî yanî carna bernamicên ne ê ziman in lê em meselen çavpêkeftin ya hevpeyvînek bi yekî gundî re nêzîkî xas bi taybetî yên sînor yên sînorê her du zeravan kurmancî yani badînanî û soranî tê de diştexilin yek dibê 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 hatiwa kuştin Ya hatiye kuştin jî tê gotin. Yanî mane îzin ev ne çi dê xuyakirin û her du zerav wek divê nêzîkî hevdû bûne di demekê de û di demekê de jî dizanê yanî heta di qirnê bîsta de jî zimanê badînyanî nedihate xwendin yanî hikûmeta Tirkî bi xwe jî wek yanî biryarekê li ser hikûmeta Iraqî disepand. Digot çênabê li zaravê Behdîne bê xwendin û nivîsandin di medresa de. Vê yekê bêhtir yanî wek dibê delîve de, derfet de zarê Soranî gi pêş bikeve û pêşketina zarê Soranî jî bi rastî di xizmeta zimanê Kurmancî de ye ez dibînim ji ber ku di di bi taybetî di meseleyên Musteleh de yanî termînolojiya wê ne gelekî pêşketiye eva ya dikeve xizmeta zimanê kurdî yanî bi tevayî de. Ev nehî tê de heye di meseleyên dîtir de bi rastî yanî kongir jêr dibin yanî kongirên em em hinkî Yanî çareserkirina van mesela gereke kongreyên kongreyên ziman di navbera kurmancî û soranî de û zaravên dîtir de timam jî hazir bibin em bikaribin van yanî van kêşeya bikin lêkolînê de em çawa karibin wana çareser bikin. Ev jî bi rastî kar jê re divê lê mixabin kar naye yanî bernamicek ji vê meselê re nîne yanî gereke hebane. Hani niha meselen înternet heye, înternet yek karê di riya wê re gelek yanî karan xebatên ziman tê de bike yanî zoom di bernamicê zoomê heye yek karê tê de gotina xwe bêje zimannas hemû karin gotinê xwe di hin kêşe de yanî bidin. Ev mesele jî bi rastî girêdaye bi plansaziya ziman ve yanî ew jê re dibêjin plansaziya ziman wek language planning bi îngilîzî jê re dibêjin. Ev ya di vî kerî de gereke tê de yanî wek hikûmeta Kurdistana Iraqê yan hinên dîtir yanî jê re kar bikin bi rastî. Di vê meselê de jî ez karim meselen min me hin yanî wek rêkeftin eger em karibin di nav xwe de çêbikin yanî îtîfaq li ser hin xalan. Yek jê xala yekem rêkeftin li ser yekîtiya alfabê yanî erebî yan latînî yek ji herdûka. Yanî bête hilbijartin. Ji ber ku nabe ev mesela hinekê kêşeyekê çêdike yanî yekîtiya alfabê bêhtir her du zaravan nêzîkî hev dike, rewşenbîriya kurdî nêzîkî hev du dike. Yanî ana kurd kurdên Tirkiye nizanin rewşenbîriya kurdî li Kurdistana Iraqê Çiqasî pêş ketiye û wek dibê naveroka wê çi ye. Yanî ev ya ev ya bi xwe gelkî ne baş e û hem jî yên soran nizanin. Yanî ev ya ji ber ku her du zarav ne yek in yanî bi taybetî di mesela xwendinê de yanî nizanin bixwênin. Ev ne latînî zanin naxwênin ji ber ku di medreseyê de di dibistanan de di di bi zarav yanî bi alfabeya erebî ye kurdî ya soranî. Kurdiya a kurmancî jî bi a latînî ye. Ev ya nahêl yanî ev ya bi rastî yanî em hin car em dipirsin ka kîjan baş e. Ev ne ne mesela îja kîjan baş e kîjan. Mesela yekîtiyê tê de gelkî giring e. Yanî ev yekîtî dihêlê ku yanî her du jî em ez dibînim baş in. Lê hin car di a di a belkî a latînî zehmet bê di di peyrewkirinê de di meselên siyasî de. Meselen Kurdistana Îran yanî li Îran yanî hikûmeta Îranî ez bawer nakim bihêlê ku latînî bibê wek dibê alfabeya kurdî yanî pê wek dibê tetbîqkirin yanî qebûl nake. Ev meselên siyasî hene bêje. Hê di baweriya min de eger yanî tîpên erebî jî bi kar werin bibe yek yanî di ziman de çêtir e. Di di yekîtiya ya dîtir meselen yekîtiya terminolojî. Yekîtiya terminolojî heta evna yanî meselên yekîtiya alfabê jî jêr nabê yanî karin divê teban ji xwe kongir jê re çêbibin, divê lîcan çêbibin, lijne çêbibe, komîte çêbibin gi dime pispor bin di meselên zarawanasî de Veya jî teman evna divê di navbera perçeyên Kurdistanê bi temamî de divê îtîfaqeke siyasî jî hebe ji ber ku siyasî jî nahêlin gi ziman bibe yek. Yani siyasiyên Kurdan nahêlin. Ev jî heye divê em ser vê jî yanî rawestin û a dîtir jî heta ev mesela hinêkê dikarin di riya înternêt de Yanî zimannas tê de beşdar bibin û vê meselê tê de biştexilin, bê siyasî ye jî yanî dikarin vê meselê tê de yanî lêkolîn tê de çêbibin û tê de karibin û çilo em karin wek dibê terminolojiya kurdî çi yasayên danîna têrim yanî zarawa û çi jî ev ev zarawên giçê bûne jî gelek çêbûne meselen Korî zanyarî kurd di demeke baş de gelek zarawa, mustelahat danîn. Ev ya ez dibînim gelekî baş in ev zarawa ge em karibin vêna yanî wek dibê çap bikin û li Kurdistanê li ser rewşenbîre belav bikin. Ev ya wê xidmeteke baş bê ji zimanê kurdî re. Yekîtiya dengsazî jî mumkin e yanî dengsaziyê de jî hewqas dûrbûn nîne di navbera soranî û kurmancî de. Meselen dengê il il a qelew heye ew dengê il yanî em karibin çareserîkê jî bînin. Wekî dî fonemên kurmancî û soranî yek in yanî heşt Dengdêr in û wekî dî yên yên dengdar in. Yek in yanî hin car meselen soranî de hê û ê ewana di kurmancî de jî hin car hene yanî ne nabine problem. Gelo pêkan e ku ferhengek yekzimanî ya kurdî-kurdî çêbe û hemû zaravayan li xwe bigire? Eger erê, guncawtirîn gav û merc ji bo gihiştin bi vê armancê çi ne? Li ser mesela ferhenga kurdî yanî ferhenga kurdî-kurdî Bo bo hemî zaravên kurdî ev jî ji xwe yanî mumkin e yanî bi rastî pêkan e yanî ne yanî ne bi taybetî di Kurdistana Iraqê de. Niha li Rojava ya li Kurdistana Bakur çêna yanî zehmet e ji çima ji ber ku li Kurdistana Iraqê zarav hemû tê de hene. Badînanî ku kurmancî ye yanî tê de ye. Zaravê hewramî tê de heye, ji xwe soranî ew zimanê fermî ye. Lo feylî, feylî ew zimanê yanî zimanê lorî ye, yanî lehce lorî ye. Ev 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 zaravane hemî karin pisporên wa, pisporên ziman li hev bicivin, kom bibin û yên te meselên Pisporiya ferhengnasiyê jî, ferhengnasî heye û ferhengsazî heye. Bi îngilîzî jê re dibê leksî lexicology heye û lexicography heye. Ev her du dikarin yanî ê hinekî pispor di vê de û zimannasên giştî jî dikarin di vê meselê de yanî biştexilin û karibin wek dibê rêbazekê jê re dênin. û bernameyekî jê re dênin bi çi yanî bi çi alavan em dikarin ferhengekê ava bikin. Yek jê meselen kompûter heye û di wek dibê yanî software beramîc hene yên yên danîna ferhenga heye evana karin tê dênin zimanê kurdî peyvê wêne hemûka jî bêxinê de di meselen di Di korpora de, corporas meselen, evaya bir evaya niha ê tiştekî nû ye yanî kerin ziman hemûkî têxine tê de, têkistên ziman timamî têxine de. Ev navê ce ê bêhtir di bernamejê ferhengê de karibê hemî hemî zaravan bêxê de û karibê wateyan wa denê. Ev yek. A dîtir jî eger ê çi meselen Ev ev li ser astê kurdî kurdî lê li ser astê erebî kurdî jî gerek hebê, farisî kurdî hebê, tirkî kurdî. Kurdî çi qesda min jî? Meselen tirkî soranî, tirkî badînanî, tirkî hewramî ji bo ku yanî kurdên tirkî Ji ber ku hemû bi tirkî zanin, da karibin meselen peyvên lorî bibînin, peyvên hewramî, peyvên zazakî, peyvên yanî ên lehcete timama bibînin. A dîtir meselen bi erebî û her zaravekî kurdî yanî hebê. Farisî û her zaravekî kurdî hebê. Evana ev karê ha jî bi rastî wek dam û dezgehek jêr divê yanî muesesek jêr divê gi karibin vê meselê çares yanî tê de kar bikin ev e karekî yanî wek dibê yanî tîm jêr dibin ferîq jêr dibin gelek kes jêr dibin ev mesele yê karibin tê de yanî kar bikin. Heta meselen em bêjin Kurdên Rojava karibin çendek tê de kar bikin yek wanekê li jinekê çêbike yanî çi peyvên li cem me nû hene yên yên van ferhenge timama lê bixin tê de kom bikin û ji we re û li jineke giştî hebê wek navend yanî jê re herê bi temamî ev mesele hinek hebin wek dibê tetqîqa wê ne divê hebê wirdekarî jê re hebê li vê derê Û li wê derê li timamî yanî yê karekî baş bê bi rastî ye û ev kar gelekî giring e. Ferheng meseleke netewî mezin e û divê em çi meseleyên ferheng û kêşeyên ziman ev stratîjî jêr divê, stratîjîke kurdî giştî jêr divê ji ber ku nabê em zimanê kurdî em wilo em bê wele di Di çarçêweya Hewlêr tenê de ye ya çarçêweya Diyarbekir tenê de ye. Ev ya şaş e. Divê welatê Kurdistanê hemû bikeve nav de yanî ji ber ku ev ya ji bo hemî Kurda ye ne ji bo Kurdekî tenê ye. Gelo pêkan e ku nêzîkbûnek di navbera zaravayên zimanê Kurdî pêk bê? Bi nerîna we, guncawtirîn rêkar û rêyan ji bo gihiştin bi vê yekê çi ne? Nêzîkbûn di navbera zaravên Kurdî de Yanî di ev mesela hinêkê jî girêdaye bi lêkolîneke zimannasî ve bi rastî. Yanî ne tiştekî wilo hêsan e. Ji ber ku ziman di zimannasiyê de du aliyê ziman hene. Alîk jê ferheng e yanî peyv Berî ku bikevê ristê de ya destewaje de wek jêr dibê yanî bi erebî îbara û peyv di aliyê ferhengî de tiştek e yanî avakirina ferhengî a peyvê heye. Me me meselen lêkolînek di aliyê ferhengî de Doktor Abdurrahman Haci Maruf wefat bûye rehma Xwedê lê bê. Ewîna mustelehekî peyvronan yanî pirtûkek peyvronan çêkiribû. Yanî danîna peyvê bi îngilîzî jêr dibê word formation. Yanî di di çit soranî de çit kurmancî de her du wek hevdû ne. Tenê çi hin hin paşgir yanî wek dibê lewahiq di di soranî de hene di kurmancî de nînin. Ê eva dewlemendî ye yanî ewa soranî di kurmancî de jî bi yanî bi kar tê. Wek em bê meselen çe çapemenî menî ya emenî eva ya paşgirek e. Ev paşgir di soranî de bi kar hatiye di kurmancî de jî dikarê bi kar bênê çi yanî ti ti problem û pirsgirêk nîne eva ya. Eva eva ya bêhtir ziman hem nêzîkî hev dike yanî divê eva ya bibê tiştên hevbeş navbera her du zeravan de. Çi heye aliyê gramer yanî ristesazî. Di aliyê ristesazî de ew meselak nehêsanî ye ji ber ku ev ya encama yanî gelek sala ye, sedê sala ye. Yanî yanî guhertin di ristesaziyê de hezar sal bi kêmanî jêr dibe. Yanî ne ne wilo hesanî ye belkî zimanên gava çi Tesîra zimanekî dîtir lê dike, meselen ji wextê ku kurd bûne misilman ev yanî bi kêmayî hezar sal heye. Ji ber ku misilmantiya wa her du sedsalên pêşî çend sedsal yanî erebî hîn nedibûn yanî hêdî hêdî heta ku erebî yanî bêhtir di sedsala niha û yazdeha wa de yanî di hefta û heşta Û heta niha jî hinekî kêm jî yanî bêhtir di diha de dest pê kir hinekî wek dibê kartêkirina zimanê erebî li ser kurdî çêbû. Lê dîsa hemezê heta niha em gubê hezar sal ev 100 salê ereb kar dikin Sûrî hikûmeta Sûrî dixwest zimanê kurdî bike erebî. Bi rastî gelek peyvên erebî ketine kurdî de. Yanî em bê bi taybetî rewşenbîr ku tiştexilin nîvê peyvê wa erebî ne. Tesîrek lê kiribe ev em bêjin nebêjin yanî ev e ji ber ku ti bindestî û nahêlin ti ne zimanê xwe bixwênê ne binivîsênê û hemû jî televîzyon erebî ye, medrese erebî ye, ti diçê bajêr ne ne meselen armên dikan e hemû bi zimanê erebî ye. Yanî çavê te heme wilo bi erebî dikeve tu rast yekser tu dixwînî. Lê ana mesela em bê Bismillah Rehman Rehîm tu bi latînî dênê hinek hene belkî nîv saetê heya bixwînin wê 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 Bismillahê lê bi erebî yekser dixwînî yanî wek dibê di sanîkê dixwînî. Ji ber ku sûretê wêne di mejiyê wî de hatiye wek dibê tesbît kirin. Yanî yanî ez bi xwe ane gelek care zimanê erebî ez wek dibê neçar dibim ku ez bi kar bênim ji ber ku ez jî di bin vê bin destiyê de çiqas bes ez di nivîsandinê de ez na ez erebî kêm yanî kêm yanî ez bi kar nayênim. Carna ez bi kar bênim ji bo yê ku hinek fêm bikin. Ez dixwazim nimûneyekê di mesela erebî de, meselen carna di kolanê de, di şarê de kur zaroknî kurd pev diçin ya pev re dilîzin meselen gotinên erebî bi rêzimana kurdî çêdikin. Dibê dibê em qatilîn, em em diqatilîn. Yanî gotina qetela nabê qetela nabêjin. Wek yanî sîga forma erebî nabêjin têxine formeke kurdî de. Yanî dibê qetilandin meselen. Yanî ev taban ev na ev jî qonaxeke lê eger erebî bimênê wilo yê rojekê ew jî bê guhertin yê bê erebî yanî. Em ê zimanê kurdî ji bîr bikin. Yanî ev ya wek ana kurdê tirkî nema zimanê kurdî nizanin yanî yanî heta li gunda hene bi zimanê tirkî diştexilin. Yanî ez çûma Wanê li Wanê min got dûr e Wan yanî Wan hemî kurd in. Yaw ez çûme qahwê Wilo di nav xelkê de min got ez ê li nav wa dirûnim ji bo ez ji xwe re li wa guhdar bikim ka çend bi kurdî diştexilin. Yaw tu bê yek jî. Wellahî ez çûme yeka yên wek dibê şebî yanî yên gelêrî hemî jî bi tirkî dişexilîn. Yaw min engişkek li yekî da wilo di rex min de bû min jê re got min got pismam tu ez bi kurmancî dişexilîm. Min got tu kurd î? Got ha ez kurd im. Ê min got çima tu hevalê xwe re tu bi tirkî dişexilî? Wilo keniya got ma em çawa bikin erê bi xwedê em bi tirkî dişexilin. Ev yanî ev mesela henêkê taban kar jê re hate kirin hikûmeta Tirkî gelek pere jê re yanî danîn û danîn heta xelk kirin bi Tirkî biştexilin. Vêce em di vê meseleyê de di mesela nêzîkbûna zaravan de heye lê ema de çi ez biraya min bêhtir Zaravê soranî û kurmancî ku nêzîkî hevdu bibê, yanî îmkanî heta radeyekê heye. Yanî em karibin heme tiştê hevbeş em ji hev zanibin de em karibin herduka nêzîkî hevdu bikin û tiştên ciyawaz yanî cuda, ciyawaz, muxtelif jî em li ber hevdu dênin, em hîn bibin yê yê wek divê hêdî hêdî em ê karibin meselen wana nêzîkî hevdu bikin. Yanî lê ev jî te dî baş dem jêr divê yek û a dîtir jî gerek pirtûk û lêkolîn di vê meselê de çêbibin. Divê kongrên ziman Em çilo van her du zerava nêzîk hevdu bikin. Lê nabe em zazakî jî di nav re kin û û hewramî jî û lo ji ber ku evana yê wilo zehmet bibe ji ber ku fêmkirin nema çêdibe. Yanî em çima dibê soranî û kurmancî ji ber ku bêhtir di navbera her duka de Qa yanî îmkaniya gi her du ji hev fêm bikin heye. Meselen ez li kongrekî li Hewlêrê ez hazir bûm berî berî sê sala yên edebiyata hevçerx bû. Yê yê kurmanc lêkolîna xwe dixwend û dûvre got ka çi pirs hene. Yekî sora jê pirsî bi soranî ştexilî pêre wî bersiv bi kurmancî da Wîna jê taban herduka ji hev fêm dikir. Yekî dî jî dîsa wilo heman wek divê nimûne her du her yek bi zaravê xwe tiştexilî û herduka ji hev fêm dikir. Ev tişkî gelkî baş e. Yanî ev weke qunaxa yekem gelkî baş e gi her du zarav her yek bi zaravê xwe tiştexilî û ji hev tê digihin. Ev na yê rok werê vêje yanî karin bi zaravê hev jî biştexilin. Qonax gi dî werê gi nêzîkî hevdû bibin û yek wek dibê standard çê bibê. Ez wilo dibînim bi rastî ya. Di meseleyên meselen yekîtiya termînolojî gelkî giring e. Yekîtiya termînolojî ti rêziman jêr nabê. Her yek wê peyvê li gor rêzimana xwe bi kar bênê yê tişkî baş bê. Tiştin hene meselen ez ê wilo bes nimûnekê min nivîsandibû. Di meselên yanî em karibin tiştên hevbeş yanî. Di rêziman de meselen em di kesê sêyem de yanî dibê filan kes dixwênê. Hinek dibê dixwêne. Yanî ev di kurmancî de heye. Di kurmancî, kurmanciya me em dibê dixwênê. Xelkên xerbiya dibê dixwêne. Wilo i, i. Dibê filan kes dixwêne. Meselen ji em em werin hinekî dîtir te dî Celadet Bedirxan forma e jê re danî dibê dixwêne. Dixwê me di baweriya min de ev ya xelet bû. Yanî Celadet Bedirxan ser serê me ye jî taban û ez gelkî kêfa min jêr tê û ez wek dibê şagirtê wî jî bûm. Lê em piştî gihan em tiştin me em tê gihiştin ge ev ne yanî şaşiyek bû. Ne dixwêne gereke dixwênê bê. Çima dixwênê ez vê ne dibêjim? Ji ber ku so lehca sora jî ne dibê dixwênê nabê dixwêne. Wextê ku ê ye di soranî de, baş e em her du ka bikin yek me, em ê çima, em ê çima yeke yeke ci wek dibê ciyawaz yanî bênin yanî tiştên hevbeş hene em wa wek hev bikar bênin yanî meselen di soranî de dibê de dexwênim ya exwênim min xelkê Silêmanî dibê exwênim Yên Hewlêr dibê dexwênim. Ê baş e kîjan ji wan nêzîkî kurmancî ye? Kurmancî dibê dixwênim, di, di, dixwênim. Yanî mez de jî ne de ye ji xwe û ne e ye. Lê ema de û de hinekî nêzîkî hevdû ne. Yanî her du em karin wek divê çareserîkê navbera wa de bibînin kîjan ji wa bê e. Pirsyara heftem, Hûn kîjan elfebeyê ji bo nivîsîna bi kurdî guncawtir dibînin û çima? Elfebe gelkî giring e û elfebe jî wek yanî ez dikarim aliyê wê saykolojî jî heye. Ji ber ku însan gihînî elfebekê dibê yanî di zimanekî de yanî baş wext jê re divê heta gi bi tewayî bixulbê. Lê ez meselen min xwe hînî zimanê soranî kir bes ji zû ve ye yanî tê bîra min ji 84 50 pê de min ez tê de wilo min kar kir. Xwa min jî hin tişt erê keriya min kir tê de bi rastî. Me yanî di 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 meseleyên elfebê de û ka kîjan guncaw e wek min kilîka dî jî got her du jî guncaw in. Ez vê meselê xweşik ez di nahî ilmî. Lê ema latînî hinekî yanî piçekî guncawtir e. Meselen ev Cemal Nebez jî got carekê, Doktora Kurdistan Mukriyanî jî ev rayî da carekê. Her çende her du jî soran e ku latînî guncawtir e di hincî de lê ema li ser yanî tedî erebî li ser kurda ferd bû yanî gava pêşî Yanî destpêkê nikarîbûn in ez wilo bawer dikim nikarîbûn bi latînî binivîsênin bi erebî ji ber ku erebî jî kurmancî jî erebî wek Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî bi tîpên erebî dinivîsandin yanî ji wextê kurd bûne misilman Dev ji tîpên xwe yê berê berdan, tîpên wayî kevn hene yên taybet bi kurdî lê hinekî wek hîroglofî ne yanî wilo ne gelek yanî nema yek were bê kamê wa tîpa bi kar bênin na. Tîpên latîn yanî yên erebî ev hezar sala kurd kurmancî û soranî timam jî û yanî pêk tanîn yanî bi kar tanîn. Di kurdî de îja niha çi û ka çi îmkanî heye û kîjan meselen yanî em û kîjan rewşa siyasî jî dewra xwe dilîzê meselen Kurdistana Îranê ez bawer nakim Kurdistana Îranê qebûl bike ku la Kurdên Îranê bi latînî kurdî bi latînî binivîsênin bi tîpên latînî binivîsênin. Qebûl nake. Fe ewê min ê erebî. Baş e ewê min ê erebî. Beşê mezin di Îranê de Soran e. Ê hevalên wa yê Sora yên yên Kurdistana Başûr Iraqê ew bi erebî dinivîsênin. Ha ew jî belkî heta ane bê meselek siyasî jî gibê kamê qulbên latînî. Ew jî meselen ev çend ev 100 salê wa bi erebî meselen di medresa de tê wek divê xwendin. Ev yek ji lewra ez dibînim meselen Tirkiye hikûmeta Tirkî eger Kurd bê em ê zimanê xwe bi erebî binivîsênin bi tîpên erebî ez hewqa bawer nakim bibin rêgir yanî mane. Jê re nabin rê. Ji ber ku erebî hem zimanê Quranê ye ji li cem wan e yanî kirin ji ber ku tirkî jî berê erebî bû. Ez bi ê wilo hewqas belkî ew rêgirî tê de çênebê yanî îmkanî hebe yanî û li vir jî ji xwe hikûmeta Sûrî lava dike em bi erebî binivîserin yanî ti mişkile nîne. Li Ewropa ti kîjan tîpa tu bi kêfa xwe yî yanî ew jî ti problem nîne. Ha ji lewma ez ji ber vê yekê ez dibînim ku tîpên erebî di kurdî de bi kar werin ji ber ku eveya yê bihêle gi zimanê kurdî gelkî nêzîkî hev du bibê û rewşenbîriya kurdî nêzîkî hev dibê hişê kurdî ê hino hino yek dibê yanî ve ji ber ku ez ê bêje ez kurmanc im ez ê soranî jî bixwînim bi erebî bi tîpên min in yanî Ti rêgirên saykolojî nînin yanî ez ê zû bixwînim ez ê zû hîn bibim. Ha ha ew na jî dîsa yê kurmancî bixwînê yê mezênê çi edebiyata kurmancî heye. Çi rewşenbîrên kurmancî hene? Her du yê karibin bi hevdû re bidin û bistênin yê yanî wek dibê aliyê netewî dibê alîkî stratîcî ziman tê de wana nêzîkî hev dike. Hûn hebûna desthilateke kurdî ji bo parastin, pêşxistin û xurtkirina zimanê kurdî heta çi radeyî pêdivî dibînin? Hikûmeta kurdî a Başûr wek Rêveberiya Xweser a Sûrî ev na yanî ev na dikarin wek dibê yanî bibin alîkar yanî alîkar ji bo karibin zimanê kurdî biparêzin ji xwe ev na jî dîsa yanî mesela parastinê Yanî ev kêşeyên henê divê zimannas tê de bi kar bikin. Çi desthilat dibin yanî alîkar tê de. Alîkarê zimannasa bin di vê meseleyê de û divê rêkeftinek yanî siyasî hebê. Îtîfaqeke siyasî ramyarî di navbera aliyên kurdî de gereke çê bibê di meseleyên ziman de ya bo siyaset ji we re hûn çilo dikin kêfa xwe ne. Lê ya baş e siyasetê di ziman de bigihin hevdu ji bo ji bo vî miletî ziman nabê yanî ne mulkê çi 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 partiya siyasî bê ne mulkê wê ye. Ne ê Yekîtî ye li Silêmaniyê û ne ê Demokratî li Hewlêrê û ne ê wek dibê yên pkk li Qendîlê ye. Ne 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 ê wa ye eve ya. Eve ya ev ê miletekî ye. Yanî divê hûn ha ji vê meselê yanî hêzên siyasî gereke ha ji vê meselê baş hebin yanî. Eveya yanî vê yekê yanî her yek ne her yek ji xwe re zimanekî çêke eveya jî yanî wek dibê problemek e yanî di kurdî de. Tevî sitem û êrîşên li dijî gelê Kurd bi dirêjayiya dîrokê çi hewkar û sedemên serekî bûn ku zimanê Kurdî heta niha parastî maye û taybetmendiya xwe ji dest nedaye? Ta niha xwe parastiye yanî Gelo çi hokar hene yanî çi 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 sedem yanî çilo karîne vê yekê biparêzin yanî zimanê xwe biparêzin? Rast e yanî sitem û dijatiya zimanê kurdî di dema berê de nebû yanî ne ne wek niha bû. Yanî dijatiya zimanê kurdî meselen em ji dema mîdî û vir te be yanî dema mîdya ji xwe mîdya wek ku dîrokzan dibêjin zimanê mîdî nêzîkî bêhtir zimanê yanî wek dibê kalkê zimanê kurdî ye. Yê ez bi xwe di wê barê yanî di wê baweriyê de me mîdî Yanî hin teban hin tişt li cem min hene ew yanî di lêkolînek jî jêr divê. Nû zimanê mêdî kalkê zimanê kurdî ye. Ne wek cara hin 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 faris ji bo yanî hin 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 xelkên dîtir yanî yên yên dijatiya kurdî dikin dinivîsêne carekê min gotarek xwend tê danîbûn nû farisî wek dibê kalkê wê heye bapîrê wê heye. Yanî zimaniya wek dibê bi îngilîzî dibê old Persian yanî Farsiya kevn heye ya hîn wek dibê dema Darius piştî Mîdya tedî Exmîniya hikim di Îranê de standin Kurd û Kurd beşek ji Îran bû yanî Kurd, Biloş in, hin beşên dîtir in, Mîdî bûn, ji xwe gelek beşên heta Gotî tê de bûn yanî yên yên kevntir ji Mîdiya jî tê de bûn. Lolî û Sobarto û evên dîtir temam Sobarî tê de bûn. Evana hemû yanî bûne wek dibê di dema wek dibê di demeke dîrokî de mîdî tesîr li zimanê wayî kevin jî kir û zimanekî mîdî çêbû. Ev ziman di di ehda Sasanî de meselen di ehda Sasanî de ti êrîş dijî kurdî nebûn yanî dijî zimanê hinganê nebûn yanî kurdî jî di baweriya yanî min hin hin zimannas jî di vê meselê de. Wilo agadarîk wana baş hebû ino kurdî nêzîkî zimanê pehlewî ê eşkanî ye yanî pehlewiya eşkanî heye jê dibê pehlewiya bakur jî. Pehlewiya bakur hebû di ehdê Sasanî de û pehlewiya a a a quble hebû yanî a başûr hebû başûrê Îranê yanî di başûr de ne di başûrê Kurdistanê başûrê Îranê. Ewaya li wir a başûr jê re digotin Pehlewiya Başûr cene digotin. Ya ev Pehlewî a bû a bû a Firsê yanî zimanê Firsê zimanê yê yên di dema Îslamê de hate guhertin zimanê Farisî ji Pehlewiya Başûr bû durrî yanî jê re digotin. Zimanekî farisî nû çêbû, tesîra zimanê erebî jî gelkî lê çêbû. Ziman hinekî hate guhartin. Zimanê kurdî di ê navîn de, di dema navîn de ji ber ku zimanê kurdî û farisî pev re meşîne yanî divê em vê yekê jî zanibin. Heta em karin gelekî ji zimanê farisî ji ew pêşketinên ku zimanê farisî de çêbûne, heman pêşketin di zimanê kurdî de çêbûne. Yanî ji ber ku cîranê hevdu bûn û pevre bûn yanî. Yanî yê Exmînî zavê ê Mîdî bû yanî. Çilo zavê wî bû manaya ji hevdu tê digihiştin yanî di di lehceyê Îranî bûn yanî. Em ji bo vê meselê bi rastî zimanê Kurdî hate parastin yanî di hedê Îranî de jî di hedê Sasanî de em hatin dema dema wek dibê Îslamî. Dema misilmantiyê de, di dema Usmanî de zimanê kurdî zimanekî serbest bû. Ti êrîş di dijî zimanê kurdî nebûn. Ji lewma Ehmedê Xanî û Melayê Cizîrî berî wî ne, Feqihê Teyran, Elî Herîrî berî wan û bi dû vane de yanî zimanê kurdî 400 salî edebiyat jî nivîsandiye. Ev ev alîk e. Yanî wek sitemkarî li zimanê kurdî di sedsala bîsta de çêbû û heta niha yanî wek me em hîn sax in me dît. Sedsala bîsta de çêbû bêhtir li Tirkiye, dûvre Sûriye, dûvre Îran. Iraq nikarîbû, belkî wê jî carna dixwest lê ema nikarîbû, hikûmetê nikarîbû yanî wê ji ew bi enfal e bi tiştê îca mezintir dirat dibû yanî dixwest Kurda biqelênê jî yanî vê yekê jî ji xwe bi we re neçû serî di baweriya min de bi vayên dîtir re jî ne bi hikûmeta Farisî re û ne bi a Tirkî û ne bi a Sûriyî jî nema karin zimanê Kurdî yanî wek dibê Bipirçiqînin yanî di li gorî fehmê wa. Çi rola pend, mamik û stranên kurdî di parastina zimanê kurdî de hebûn? Ta niha xwe parastiye yanî. Gelo çi hokar hene yanî çi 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 sedem yanî çilo karîne vê yekê biparêzin yanî zimanê xwe biparêzin? Rast e, yanî sitem û dijatiya zimanê kurdî di dema berê de nebû, yanî ne ne wek niha bû. Yanî dijatiya zimanê kurdî meselen em ji dema mîdî û vir te be, yanî dema mîdya ji xwe mîdya wek ku dîrokzan dibêjin zimanê mîdî nêzîkî bêhtir zimanê yanî wek dibê kalkê zimanê kurdî ye. Yê ez bi xwe di wê bare yanî di wê baweriyê de me mîdî yanî hin teban hin tişt li cem min hene ew yanî di lêkolînek jî jêr divê. Zimanê mîdî kalkê zimanê kurdî ye. Ne wek cara hin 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 faris ji bo yanî hin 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 xelkên dîtir yanî yên yên dijatiya kurdî dikin dinivîsêne carekê min gotarek xwend tê danîbûn nû farsî wek dibê kalkê wê heye bapîrê wê heye yanî zimaniya wek dibê bi îngilîzî dibê old persian yanî farsiya kevn heye ya hîn wek dibê dema Darius piştî Mîdye tedî Exmîniya Hikim di Îranê de standin. Kurd û Kurd beşek ji Îran bû. Yanî. Kurd, Biloş in, hin beşên dîtir in, Mîdî bûn, ji xwe gelek beşên dîtir heta Gotî tê de bûn. Yanî yên yên kevntir ji Mîdîya jî tê de bûn. Lolî û Sobarto û evên dîtir temam Sobarî tê de bûn. Evana hemû yanî bûne wek dibê di dema wek dibê di demeke dîrokî de mîdî tesîr li zimanê wayî kevin jî kir û zimanekî mîdî çêbû. Ev ziman di di ehda Sasanî de meselen di ehda Sasanî de ti êrîş dijî kurdî nebûn yanî dijî zimanê hinganê nebûn yanî kurdî jî di baweriya yanî hin hin zimannas jî di vê meselê de Wilo agadarîk wana baş hebû ino kurdî nêzîkî zimanê pehlewî ê eşkanî ye yanî pehlewiya eşkanî heye. Jê dibê Pehlewiya Bakur jî. Pehlewiya Bakur hebû di ehdê Sasanî de û Pehlewiya a a a Quble hebû yanî a Başûr hebû, Başûrê Îranê. Yanî di Başûr de ne di Başûrê Kurdistanê, Başûrê Îranê. Ew li wir a Başûr jê re digotin Pehlewiya Başûr cene digotin. Ya ev Pehlewî a bû a bû a Firsê yanî zimanê Firsê zimanê yê yên di dema Îslamê de hate guhertin zimanê Farisî ji Pehlewiya Başûr bû durrî yanî jê re digotin. Zimanekî farisî nû çêbû, tesîra zimanê erebî jî gelkî lê çêbû, ziman hinekî hate guhartin. Zimanê kurdî di ê navîn de, di dema navîn de ji ber ku zimanê kurdî û farisî pev re meşîne yanî divê em vê yekê jî zanibin. Heta em karin gelekî ji zimanê farisî ji ew pêşketinên ku zimanê farisî de çêbûne, heman pêşketin di zimanê kurdî de çêbûne. Yanî ji ber ku cîranê hevdu bûn û pevre bûn yanî. Yanî yê Exmînî zavê ê Mîdî bû yanî. Çilo zavî wî bû mana ji hevdu tê digihiştin yanî di di lehceyê Îranî bûn yanî. Em ji bo vê meselê bi rastî zimanê Kurdî hate parastin yanî di hedê Îranî de jî di hedê Sasanî de em hatin dema dema wek dibê Îslamî. Dema misilmantiyê de, di dema Usmanî de zimanê kurdî zimanekî serbest bû. Ti êrîş di dijî zimanê kurdî nebûn. Ji lewma Ehmedê Xanî û Melayê Cizîrî berî wî ne, Feqihê Teyran, Elî Herîrî berî wan û bi dû vane de yanî zimanê kurdî 400 salî ê edebiyat jî nivîsandiye. Ev ev alîk e. Yanî wek sitemkarî li zimanê kurdî di sedsala bîsta de çêbû û heta niha yanî wek me em hîn sax in me dît. Sedsala bîsta de çêbû bêhtir li Tirkiye, dûvre Sûriye, dûvre Îran. Iraq nikarîbû, belkî wê jî carna dixwest lê ema nikarîbû, hikûmetê nikarîbû yanî wê ji ew bi enfal e bi tiştê îca mezintir dirat dibû yanî dixwest Kurda biqelênê jî yanî vê yekê jî ji xwe bi we re neçû serî di baweriya min de bi vayên dîtir re jî ne bi hikûmeta Farisî re û ne bi a Tirkî û ne bi a Sûriyê jî nema karin zimanê Kurdî yanî wek dibê Bipirçiqînin yanî di li gorî fehmê wa. Di stran, lawik, heyran ev timam di kurdî de ev ev bi hezarê sala ye ev jî ev bi hezarê sala berdewam kiriye yekî ji yekî yanî di yanî her nifşekî daye dest nifşekî dîtir û hatiye gotin. Evna ev ji xwe roleke baş leyîst di dema kevn de, dema berî gi televîzyon û radyo û ev meselê hanê çêbibin. Yanî di destpêkê de kehrebe çêbû, di destpêka sedsala bîsta de kehrebe çêbû. Ji ber ku berê ev yanî şaristanî nebû yanî di dinyayê de. Yanî heta vê dawiyê yanî hêdî hêdî bi rastî wek divê Ewropiya şaristanî anî çêkir yanî di ew jî ji hezar ji sala yanî di sedsala pazdeha de dest pê kiriye yanî dest pê kiriye heta wek divê heta bîsta di bîsta de Destpêka bîstet em zanin kahreba çêbû, telîfon çêbû, radyo çêbû. Yanî ji nû pêşketina şaristanî encamên xwe dane dinyayê timamî vêje. Yanî ev ev şaristaniya henekê eger tu min ne miletekî dewlet bê, tu ne dewleteke serbixwe bê, yê yê tê hinekî bikeve bin bandora van amêrên ku ji xwe niha amêrên ragihandinê hene, amêrên wek mobayl heye, kompûter heye, ev meselên hanê hene. Ev hemû jî Kurd divê jîr bin, keribin vana bikin xidmeta zimanê xwe de. Ne inu ew li gor pêlê herin yanî li gor yanî pêlê herin ê xirab bê yanî. Divê wêna jî karin bi kar bênin di xizmeta zimanê kurdî de. Ha lê mamik û pend û stran bi rastî tişkî baş heye inu ez dibînim gelek jê yanî bi jimareke mezin hatiye nivîsandin û hatiye çapkirin. Ena li Kurdistana Bakur ez dibînim, li Kurdistana Başûr dibînim. Li nik me baş yani ana yekî wek Salihê Heydo bi rastî tê de mirovekî wek dibê folklornas e û xweşik di vê meseleyê de baş kom kiriye û gelekên hinekên dîtir jî wek dibê tê de kar kirine. Yên Kurdên me yên Sovyet demekê dihatin vê dê kom dikirin û li wir çap dikirin û yên Gibware folklorê Gibware çûye yê Gibware heye meselen hemû çap kirin ji te re bêjim. Yên Îranê wallah ez wilo ne agadar im pê nû çap dikin çilo ez yanî agadariya min nîne pê. Lê ev ne ev çapkirina hanêkê ji xwe dihêlê xelkên Kurd, rewşenbîrên Kurd wana bixwênin, bibînin. Çi rola ragihandinê di xurtkirin ya lawazkirina zimanê kurdî de heye? Rola ragihandinê bi rastî yanî roleke hem erênî heye û hem nerênî heye. Nerênî di ragihandinê de eger em em binerin li li televîzyonên kurdî Yanî kanalên zimanê kurdî divê bi zimanekî kurdî petî tê de yanî wek divê biştexlin û baxêvin. Yanî bikaribin tim bi taybetî yanî kesên wek divê nûçebêj yanî nûçebêjên kurmancî ya soranî ya Çi rengê zaravê kurdî bi kar tênê yanî wî zaravî divê xweşik zanebê û divê jê re kar bikê yanî baş tê de biştexlê da karibê yanî wêneyekî xweşik û bidê xelkê ji ber ku televîzyon ana kurd bi temamî li televîzyonê xwe dinerin. Meselen ana di di Rûdaw de em bêjin Rûdaw bi ser ku yanî gelek Kurd lê dinirin bêhtir yanî divê divê zimanê kurmancî wek ana bi kar tê gelkî baş e bi rastî yanî ana meselen wek Dilbixwîn wek Mamosta Xalid mamostên dîtir jî hene. Baş tê de yanî îştixaliya wan e, axaftina wan e kê mirov zanî gi xwe pêş dixin yanî di ev ev yeka henêkê bi rastî yê kartêkirinek baş yê hebê yanî heta hin car meselen wilo hin car carna mirov dibê ya wila ev lehca ve yanî wilo xweş e meselen ene Kobanê Kobanê meselen Emer Emer bi rastî ewna û dilbirîn yanî hiştin ge wilo zaravê Kobanê wilo bi mahinekî xweş bibe yanî yanî tiştin wilo nazikî tê de hene hinekî yanî xweş e yanî baş e. Ragihandinê de çi heye? Gerek yanî ragihandin hinekî xidmeta ziman di wekî dî jî bike. Yanî di meseleyên zimannasiyê de gereke bernamek hebe di zimannasiyê de bidin yanî meselen çi hevpeyvîn bê û çi bernamecekî dîtir bê teorî bê nezerî bê yanî û hevpeyvîne jî karin gelek zimannas hene çi ên sora çi ên kurmanc hene yanî bera heyvê carekê bê meselen. Û carê tim yek za meselen rojeke taybet bê em bê roja meselen înê saet heştê êvarî ya heftê êvarî wextekî ku yek ji xwe re lê bihsênê û meselen lê dubarekirin jî jê re hebê carê yekî lê çû careke dî meselen bibînê yanî evaya hem çi rewşenbîriya ziman çêdikê. Ji ber ku carekê yekî ecnebî navê ew Mario Pai zimannasekî îtalî ye lê bi îngilîzî dinivîsand. Heta îngilîza îngilîza Bernard Shaw carekê got ku yaw ev ê îtalî bi zimanê me dinivîsênê û ji me xweşiktir zanê binivîsênê. Yanî wilo hesan e, xweş e, kêfa me rojêr tê. Ha em jî divê em jî yanî bi rastî yanî bi yanî divê em rewşenbîriyeke zimannasiyê çêbikin. Vêca Mario Pay digot çi? Digot ziman temsîla yanî nuwênandina asta hişyariya wî miletî dike. Yanî wek dibê bi erebî dibê temsîl el mistewa el we'y seqafî. Ha li vir çi? Hişyarbûna a a rewşenbîrî a wî miletî di zimanê wî de xuya dike. Eger zimanê wî ne pêşketî be, xaseten bi taybetî di meseleyê terminolojî de û karê gelek babetan şîrove bike, ew ziman pêşketî ye, manaya wê rewşenbîrên wê pêşketî ne. Ev wilo ye. Zimanek ji ber xwe de pêş nakeve, ew ziman pêşketina ziman di destê rewşenbîrên rewşenbîr û zimannasên wê de ye. Ew nakarin wê zimanî pêş bixin, ji xwe divê bi alîkariya wê yanî hikûmetekê bê ya desthilateke ku wan ha behs kir hebê, desthilatek hebê, lê nû ev mesele hinekî karên dîtir jî jêr dibin yanî çilo zimannas xwe bigihênin hevdû, çilo kongra çêkin, çilo yanî ev danûstandin jê re divê. Ez vê wilo dibînim bi rastî. Wela dîsa tişkê dî jî ez dixwazim bêjim. Meselen bernameyên wêje jî gerek hebin wêje. Yanî em em bo nimûne li Rojava divê em agadar bin li ser a Başûr wêje wêje di Başûr de çilo ye. Yanî yekî meselen zeravê me û meselen bi a soranî yanî şirove bike wêjeya em bê Şêrgo Bêkes ya em bê Goran ya em bê yekî dîtir meselen Nalî yanî evna yê baş yê gelkî baş bê û hem jî yekî sora Meselen wêjeya kurmancî a bakur meselen gelek tê de hene kerin wêjeya bakur a kurmancî ji wa re bidin xuyakirin. Ne a kurmancî tenê a zazakî ya feylî, lorî ya hewramî meselen yanî evana wilo divê gerek hebane yê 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 tişkî baş bane yanî Ragihandin ê kerê bi roleke baş û pêşketî yanî bilîzê. Çi sedema kêmbûna lîkolînên zanistî yên zimanevaniyê di pirtûkxaneya kurdî de û ji bo çareserkirina vê rewşê çi tê xwestin ku bê kirin? Ez bi xwe ne yanî gerek e ev hinekî hatibane guhertin. Yanî ji bedila dibê kurdî dibê kurmancî ya kurdiya kurmancî. Ji ber ku Lêkolînên zimannasiyê di zaravê soranî de gelkî li pêş in. Yanî hem di jimara xwe de û hem jî di wek dibê kwalîtiya xwe de yanî di di nûiya xwe de yanî bi rastî ew gelkî pêşketiye yanî ji ber ku sora. Zaravê Soran yanî yan carna em jê re bêjin zaravê navendî ew bi zaravê we nawendî yanî wek dibê el-lehce el-wusta yanî di zimanê kurdî de. Ji ber ku a başûr bêhtir evên dî tên yanî yên hewramî û lorî ewana tên. Yanî kêmbûn pirtir di kurmancî de heye ji ber ev jî hokarên wêne ên dîrokî hene ên siyasî hene. Zimanê kurdî qedexe bû li Tirkiyeyê li Kurdistana Tirkiyê hemûkî qedexe ziman qedexe bû ji xwe xwendin yekcar tune bû xwendin vê dawiyê 2009 diha de ji nûka yanî wek dibê Rê jê re vebû zimanê kurdî kete zankoyên Tirkiya de xelkên kurd, xortên kurda tê de xwendin û ane yanî meselen ez li wir bûm em 20 heb doktora me dixwende li Diyarbekir yanî Ez karim ana navê wa jî bêjim. Evana ana timam jî li ber li ber yanî tewaw bikin yanî li ber dirçûnê ne yanî wek dibê texerruc. 20 25 zêde belkî 25 ya sehekî doktora gerek ana tewaw bikin. Ev yeka henêkê bi rastî yê yê yanî wek dibê tehfeke baş bidê Pêşketina lêkolînên kurdî. Ji ber ku meseleyên lêkolîna bi xwendinê ve girêdayî ye û bi xwendina bilind ve jî girêdayî ye. A dîtir jî dimênê teban heye carine in mirovin hene ne nexwendina bilind bi were nîne jî meselen lîsansek bi were ye xwe pêş xistine ew jî hene ew jî roşenbîr in ba yanî ji dektora jî bilind tê yanî hinekane dektor jî ne ne wek wa karin yanî pêş de bibin. Di lêko yanî meseleyên lêkolînê. Meselen ana di sora di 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 zaravê soranî de di kurdiya navendî de Mesûd Mihemed yanî yekî yanî lîsans bi hiqûq pê re bû û yekem zimannas û û yekem rewşenbîr yanî di Kurdistanê de ye. Zimannasên dîtir e Doktor Abdurehman Hac Marûf baş yanî li Sovyet xwendibû di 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 leksîkolojî û leksîkografî de kiribû yanî di di wek dibê peyvnasiyê de doktora wî ne û gelek tişt çêkirin gelek lêkolîn çêkirin niha wefat bûye teban rehma Xwedê lê bê. Doktor Ûriya Emîn, Doktor Narîman, Nûrî Elî Emîn yanî ev ne ne doktor e lê gelek yanî xizmet ji ziman re kir. Doktora Kurdistan Mukriyanî, Doktora Nisrîn Fexrî, Doktora Pakîza Refîqa Refîq Ilmî yanî ev hene karnî baş kirin û aniha gelek yanî jimarek baş Ji doktorên nû jî hene û hinek yên berê jî yên kevin jî hene timam jî kar dikin bi rastî yanî karekî zor dikin yanî li Ewropa jî hene meselen ên kurmanc yanî di doktor Ramazan Pertev meselen hevalekî min e bi rastî gelek baş di pisporiya wî ne di folklor de ye. Doktor Îbrahîm Sîdo di ziman û wêje de yanî bi rastî ew jî nîşaneke rewşenbîrî ye di kurdî de. Yanî hinên dîtir Doktor Behrûz Şucaî ew di Îranî ye, Kurdê Îranê ye. Lê ema gelkî li Bakur maye, li Kurdistana Iraqê maye. Ew jî însanekî zengîn e, baş di zimannasiyê de kar dike. Li Bakur jî Doktor Mîkaîl heye, hinekî dî hene. Yanî hene Doktor Refîq Silêman ew jî di li li Ewropa, li Almanya ew ne jî camêrg e, yanî karekî baş dike. Doktora Safiye Zevengî va jî bi rastî di zimannasiya kurdî de baş e lê ew fixêrê bi erebî dinivîsênê hinekî hene yanî lê ema di kurmancî de ew govarên zimannasiyê wilo xweşik çênebûne niha ziman û zar. Li Başûr çê dibe çê bûye waya yê bi karekî baş rabe bi rastî em hêvî dikin ge wilo peywendiyên wêne bi hemî yanî wek dibê zimannasên Kurd re hebe ji derve yê hundir û de karibin tê de beşdar bibin. Û ez bi hêvî me yanî di dema bê de yê hêdî hêdî zimannasên kurmancî jî yanî yê çê bibin yê karibin di vî karî de baş yanî xizmetê bikin. Temaşevanên hêja li vê derê xeleka me bi dawî hat heta xelekeke din ji bernameya Ziman û Raman hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.